Behsa piştgiriya Rûsya ji Sûriyê re dike. Rûsya hûn zanin welatê sereke ye ku piştgiriya Sûriyê kir. Rûsya hîşt ku Sûriyê ya jî hikûmeta Sûriyê ya jî Beşar el Esed ya jî hinek nav lê dikin rejîma Sûriyê heta niha piştî 11 salên şer li ser piyan bimîne. Di van 11 salên şerê Sûriyê de Rûsya ji gelek aliyan ve piştgiriya hikûmeta Sûriyê kir. Ez ê ji we re xal bi xal behsa wan piştgiriyan bikim. Ji aliyê siyasî ve dest pê bikin. Ji sala 2011 ve Rûsya 17 caran li Encûmena Asayîşa Navdewletî veto ji bo parastina hikûmeta Sûriyê bi kar anî. Hesab bikin. Çend caran? 17 caran li Encûmena Asayîşê Rûsya ji bo piştgiriya Sûriyê veto bi kar aniye. Ji bo ku Sûriyê were parastin. Her proje biryareke ku li dijî serokê Sûriyê ku ji aliyê welatên Rojavayî ve hatibe dayîn, Rûsya ew biryar veto kiriye û nehiştiye ku ew proje bibe biryar yan jî proje biryar bibe biryar. Ji aliyê siyasî ve bû. Ji aliyê eskerî ve, ji aliyê serbazî ve jî ji Îlûna sala 2015 ve Rûsya li ser daxwaza Şamê dest bi operasyona serbazî li nava xaka Sûriyê kir. Li dijî wan grûpên ku hewl dan hikûmeta Sûriyê birûxînin, Rûsya li dijî wan grûpan dest bi operasyonan kir. Nayê zanîn çend serbazên Rûsî li Sûriyê hene lê li gorî Mosko ji Îlûna sala 2015 ve bêhtirî 63,000 serbazên Rûsî li Sûriyê şerê grûpên çekdar yên tundrew kirine. Ji aliyê alîkariyên serbazî ve li gorî Peymangeha Stockholmê ji bo lêkolînên aştiya navdewletî ji sala 2011 ve yanî ji sala ku şerê navxweyî li Sûriyê dest pê kir heta sala 2020 dan Rûsya bi qasî milyarek û 700 milyon yani milyarek û 700 milyon dolar çek û pêdiviyên serbazî firotine Sûrî. Milyarek û 700 milyon dolar ji xwe re hesab bikin. Yanî bi ew qas pere Rûsya çek, sîlah û pêdiviyên serbazî firotine Sûrî. Di warê aborî de li gorî medyaya Amerîkî Rûsya 500 milyon dolar li nûjenkirin û berferehkirina bendera Tartusê xerc kiriye ku Take xala hêza deryayî ya Rûsî ye li deryaya Naverost. Her wiha Rûsya 200 milyon dolar li modernkirina pîşesaziya semeda Sûrê jî xerc.